Li kampa derbideriyê li penageha Şehbayê, dayika Efrînî Ferîde mijûlî amadekirina şêraniya cejna Remezanê bûye ku li Efrînê jê re dibêjin kumbe. Ji bo wê çêkirina şêraniya cejnê tev cîranan fersendek e da ku rojên berê bîne bîra xwe û xemên derbiderbûnê jî sivik bike. Me ji bîr kir manê ji qijikê me re bimînê. Qijikê me meseln em dîsa mehrîm nokin. Em ê keko jî çêkin, em ê xirêbo jî çêkin, em ê kekê xwe jî em çêdikin, em kimbo jî çêdikin, em gî çêdikin. Bes çi em her tiştek çondê de em nêlin çondê me em ê li bûşiyê herê. Hirûk demekî ji me re em hene em ber qijikê xwe jî bielîmin, qijikê me jî bielimin. Hebîn tinebînê û dîsa jî em qijikê xwe mehrîm nokin. Em ji her tiştekî de çêdikin. Dayika Ferîde dibêje ku çêkirina kumban anku kulîçeyan çand û kevne şûpiyek e. Wê ji destê dayika xwe hilgirtiye ku berê ew ji berhemên xwezaya Efrînê çêdikirin. Dêkê min çêdikir ser êgir çêdikir, or çêdikir binîngên tondir dîdino û dîdino yînê ser gênde or bini or û tê gênde jî me legon dîdino û me dîdino ser gênde me dikir. Dorşîn dikirinê, me êne dikirinê, yönesîn dikirinê, kinci dikirinê û berê me zêtî zêtîno dikirê. Ê ko zêtî zêtîno ko tune. Demê zêtî zêtîno te ekirê bi xwe or ji hev didiferitê. Êrfûk dibê. Û me şîr dikirê, şîrî pêz me dikirê, êmî û derû me dikirê. Ne bi tiştî gî yê tebîî me dikir. Ev şeş sal in teqsên cejnan li ser Efrîniyan hatine guhertin ku zor û zehmetiyên jiyana derbiderbûnê hêştiye pir malbat weke berê nikaribin pêdiviyên cejnê bikirin. Lê dîsa jî bi kanînên di destê wan de ew hewl didin bi hinek şîranî û şekir zarokên xwe şad bikin. Me got em tiştekî cohêz bibin. Mana her tamê xwe tune ye. Bes manê şokirinê dilî qiçko. Vê qiçkino şobînekî bibin bibin zanibin îd hene. Em dilî qiçko şokirin bidin. Li ber guhdarno em cohêz jî dibin. Ew yanê zehmetiyê di vir de meîşet çetin bûye. Efrîniyên li Şehbayê pêşwaziya cejneke di dikin ku tê de hîn derbider in û ne bi malbatên xwe re ne. Lê dîsa jî kombe û şekir di pîrozkirina cejnê de hazir in. Ne tenê weke bîrwerî lê ji bo omîda vegerê jî geş bimîne. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Penageha Şehba.